Bi zêdebûna welatiyên ku ji ber gule avêtinên bêserûber di nava salekê de birîndar bûne, Desteya Hundirîn a Kantona Cizîrê giştînameyeke derxist. Di giştînameyê de tedbîrên giran di derbarê bikaranîn û hilgirtina çekan de hat girtin. Jinan jî dan zanîn ku her guleyek bi qas bêserûber dikare bibe karîsereke mirovî. Endamên jinên yên Desteya Hundirîn jî gotin ji bo parastina civakê em ê hilgirin hilgirtina çekan birêxistin bikin. Bi rastî di vê dema dawî de têdî me bal zêde dikişand ser teqandina fîşeka de. Ji ber ev zahîra wina heyanî berî demekê baş jî pir bûbû. Yanî bi awekî pir zêde meselê teqandina fîşeka dihat belavkirin yanî bi taybet nava bajarê Qamişlo de. Niha nisba wê mesela em bêjin em teqdîr bikin di vê demê dawî de kêm yan zêde bûye? Na di vê demê dawî de rastî jî hinekî baş hatiye kêmkirin yanî. Em dikarin mesela teqdîr bikin bi nisba 60 ji sedî kêm bûye. Hinek ciya de hinekî maye em ê hewl bidin ku em û bi destaya yanî destekê miletê xwe yê ku bidin me ku em vê jî kêmtir bikin yanî. Xwedê em dibînin zahîrak şaş e. Gerek li gorî wêna ev însanê ku va fîşeka berdide yanî nas bike. Ino encamê wêna wê çi be, wê çiqa xeterî heye, çiqa tirskê dixe nava milet. Dibîne ev milet ya razayî ya di li malê xwe di rehetiya xwe de sîn te dî dengê va fîşeka hat. Yanî mejiyê milet dire cîkî dide yanî dibêjin ka êrîşik e, ka çi sebebê wê yê, ji bo çi ye. Yanî zahîra gelkî xerab e, em bi hêvî ne ev zahîre ser wê bê sekinandin. Rastî gelek jê tu dibînî gava dinicihên ya meselen zewac çêdibe ya meselen serkeftinek cîkî çêdibe tedî va fîşeka berdidin lê ev zahîre zahîra kişaş. ظاهرة إطلاق الرصاص الطائش طبعا ظاهرة غير حضارية. Çek amûra berpirsyarî ne ya gefê ye. Armanca me parastina civakê û bidawîkirina kerasetan e. Deste, ger û dewreyên xwe yên hişyariyê didomîne. Tevgerîna li gor ruxsetan û nûkirina wan berpirsyariyeke qanûnî li ser hemûyan e. Ji ber gulebarandina bê serûber di salekê de bi dehan welatî birîndar bûn, ji wan zarokekî biçûk ku temenê wî salek û nîv derbas nekiriye. Em bang li welatiyan dikin ku bi hêzan re hevkar bin, li ser muxalefeyan agahî bidin û pabendî giştînameyê bin.